Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa li ser van avayiyan, li ser van înşaata çend ders û îbretê ku Allah Teala nîşanî min kirine avêtine ser qelbê min, ez dixwazim ku bi we re bi mislimanan re parve bikim înşallah ew jî ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Ez vê dîna avayî kir çêdibe belkî nêzîka 12 13 hosta hene vê avayiyê çê dikin. Wa bi heyveka yanî heyvek nêzîka 20 roj in ev kepçe jî bingeha vê de temelê vê de kola bû îdî xira bû li vê dirê ya. Ev avayî ji temel ve ji bingehê ve çêkirin. Wa vaya ya ku kolayî kepçe li vê dê xira bûye. Ev 20 rojê wê ne. Wa ev jî tuwaleteke seyar e, tuwaleteke. Ez ê li ser vê tuwaletê, yanî tuwalet. Li ser vê tuwaletê û li ser vê gepçê ez ê çi nuqteya muhîm û girîng ez ê bêjim. Mesela ev gepça ev xira bûye li vê derê. Mesela hinavê wê jev kirina. Allah nizam hûn dibînin nabînin. Mesela hinavê wê jev vekirina. Ev sed salî li vê derê bimênê sed hostayê înşaata avayiya wan li vê derê nikarin temîr bikin. Mesela xanî çêkirin ji bingeh ve ji temelê ve xanî çêkirin lê nikarin vê gepçê temîr bikin. Lewra ne îşê wa ye. Nabe yaw ka em vî xanî çê dikin. Em vî xanî çê dikin de ka em werin temîra vê gepçê bikin. Nikarin bikin. Bixwazin jî nizanin yanî nikarin. Ev ne îşê wa ye. Ancak hosta werê yek hosta. Aha werê çê bikê. Naxweş vê dê çi hate fêmê? Hemû kes û pîşê xwe yanî mesleka xwe. Sed heb terzî werê vê dirê. Nikarin vê gevçê temîr bikin. Hezar terzî werê. Em bê ka çêke bê ne îşê min e. Min xwe nakê nav de. Zanê ku ne îşê wî ye. Heddê xwe zanê. Van hostayan qet dilê xwe de nabûrên yaw kam vê gepça xwe tamîr bikin. Di dilê xwe de derbas nakin. Lewra ne heddê wa ye ne îşê wa ye. Heddê xwe zanin. Zanin ku ne îşê. Textor. Bake sed heb textorî. Bê werin. Ev ne îşê wa ye. Lê textor niha na yê cerrahiyê na. Hinavê însanî jev dikin careke dî peve dirûn. Allah Teala û zane min daye. Ev jî îşê wa ye. Eynî wilo sed heb mala alim jî wene vê dirê. Hezar heb mala alim jî wene ew jî nikarin. Nikarin vê dirê vê bînayiyê bi zimanekê lêxin. Qalibê wê girêdin, dîwarê wê çêkin û nekarin vê kevça xerabûyî temîr bikin. Ne îşê wa ye. Bake hezar heb firincî bê were vê kevçê temîr kê nizanê. Heta bake temîrciyê texsiya bê were vê temîr bike ez şexsiya tenê fêm dikim. Ez ji kevça fêm nakim. Mêze hemû kes heddê xwe zanê. Kes ji îşê kesî xeber nadê. Lê demê zêne li van cahilan tên hemû kes bi malan re mucadele û nîqaşa dînî dikin. Dextor eleqa xwe ji vê kevçê nayêne, terzî nayênin, cuhtkar nayêne, înşaatçî nayênin, a ji te re bêjim ê sewaxê nayêne, ê boyaxcî kes eleqa xwe bi vî îşî nayêne. Lê tu dimêzêne Hemû kes tên di mesela dînî de di mesela dînî de bi malan re nîqaş û mucadelê dikin. Ev ne îşê we ye. Hûn ji vê îşê fêm nakin. Îşê ne îşê we bê. Hanin bixwînin, bielimin, ser çavayî dî mala xeletî ke kir bê wala heyra ev ayete xelet mane kir. Ev ayete ne cihê wê danî, ev hedîs te ne cihê wê danî. Ser çava. Yaw nexwendiye. Perwerde û eğîtîma dînî ilmî nestandiye û werê bi temîrciyê wan e temîrcî re bê çilo nîqaşê bike. Çê nabê tê malan e nîqaşa dînî dike. Ê di naxwazî ana ser serê va hosta ya zê bêjim hosta xelet e. Ne wilo ye. Wî hesinî vir ve girê nede. Wî tepî li wê dê girê nede. Ma çê dibe? Gelî hosta qewet bêj were. Qewet bêj were hosta nû. Ez ji îşê wa biştexlim çê dibe? Na. Çê nabe. Êna xwe dibe ku ew jî ne wî ji îşê min xeber nedin. Ti dibêjî hemû kes li ser vê medyayê, TikTokê, li derve, li civata bi mala re mucadela dînî dikin. Ya ancak mala û mala, deh mala bi hev re nîqaşa dînî bikin bê wela ev ayet hal wê ne hal wê. Ew bê weke min, ew bê weke min e ser çava îdî kerem kin em ê li rûnin. Erê, a min ê dibînin. Ev gevça xirabûye. Dê dem wene ser mesela tuwaletê. Mesela ev tuwaleta ha va îşçiya ji xwe re çêkiriya tuwaleteka bi tepa ye. Seyar. Ha. Ji xwe re vê tuwaletê bizî. Ya çima tuwaleteka wilo qenc û baş û û bi batonê û bi tûla û wilo saxlem çênekirina? İhtiyaç pê nîne. Lewra ev înşaat heta min bîst sê çar heyva wê li vir bê ku îş qediya ev tuwalet jî wê xira kirin û çê. Mesela ser sê çar meha sê çar heyva nayên mesrefeke giran li tuwaletekê nakin. Ama yeke seyar ku îşê wa bibînî mesela teb sê çar heb teb pê dane û korte kolana Gava îşê wan xilas bûye va tepajiyê kin û axnê avêjine kortê de dagirin û eser lê xuya nake. Aha naxwe ji bo çar heyva pênc heyva mesrefa giran nake. Haydê em jî li vê dinyayê em mêvan in. 50 60 salî bila 70 sal bila 100 salî em bimênin. Heta heta em vê de namênin. Naxwe em mesrefa xwe ne li vê dinyayê bikin. Ev dinya heme îdaretin weke ha niha govan îşçiya îdaretin tuwaleteke xwe çêkirina heta sê çar heyva. Ê çê nabê bê tuwalet jî bê li va çola hene tuwaleta xwe ew jî çê nabê. Mecbûr e yanî tuwaletek hebe ama ku îşê wa biqedênê bes e. Em jî divê ku li dinyaya xwe heme meîşeta xwe Ro bi ro em bibûrênin, fidakarî bê, rihê xwe, canê xwe em fida bikin ji bo wê qezençkirina axiretê. Malê xwe yê kulî bi timamî em serf bikin ji bo wî qezençkirina riza Allah Teala û cennetê. Ê em çi dikin? Ew can û malê ku Allah Teala dayê me, mulkê ku Allah Teala dayê me, em ji bo wê qezençkirina axiretê û cennetê em xerc nakin, Em diçin malê xwe, canê xwe, rihê xwe, zemanê xwe, her tiştê xwe di riya taxûta de, layîqliqê û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê, qanûnê beşerî û keyf û zewqa xwe û di riya şeytan de em mesref dikin. Em derbas dikin. Ev ya bêaqilî ye. Ev xisar e. Ev ne karê aqil e. Mece ku va îştiya ku divan hemê tuwaleteke resmî li vê de çêkin ne karê aqil ya çi hûn ê mesrefê bikin çi îcad dike. Bes a va tepa we çêkiriye bes. Bes sew zêdeyî weş. Ha. Neydi mezena? Me behsa vê tuwaletê me kir. Mezin hostaya çêkiriya çar tep ev bizmar kirine ya ji ber xwe çêneba. Ma êdî dilva bi hîva mezin maşallah mezin bi hîvê pêva. Ev dara bi hîvê Ez ê belê bihîv tirk bûm. Niha êdî di wê kelkela havînî de Allah Teala wa pijan kela vîtamîna wa dendika wa qalûşka wa. Aha. Ya ma ji ber xwe çêbû. Meza ya guhîja. Avana êdî çaxê ku baran hat. Êdî ev guhîjê pê ve çê bibin. Ez navana hemû nimetê Allah Teala ne. Ez serê Allah Teala ne ya ji xwe li vana dersê îbret bisên. Meza hav çêlekê henê. Ji xwe li va çêleka mêzê meza van çêleka. Vî geyayê zip û ziwa bi stirî dixwin. Wê Allah Teala êdî di zikê wa de, di nava wê rîxê de, di nava wê xwînê de wê şîrekî safî, pak û paqij û zelal û xweş wê ji me re çêbike ji însanan re. Ê naxwe em jî rabin ji wî re îbadet bikin. Em teslîmê ji qanûn û nîzama wî re bin. Em dev ji qanûnê û nîzamê beşerî em berdin. Belê. Nîzam hatine ber kevça xwe ya xirabûyî. Mezina. Va hinavê wê yaxa wê ji bo ku norjê kîsikî ve girê dane. Bila her kes heddê xwe zanibê, hemû kes bila heddê xwe zanibê. Ne ji îşê mala bila neştexin. Devê wê girtiye. Kam gazê tamîr kim? Devê wê girtine ya. Çedvê gaz tamîr bikim na. Ne heddê min e gaz wê tamîr bikim. Ew jê jî fêm nakim. Na xwe bila xwediyê vê gepçê jî ê ne mesleka me bê bila ne wê li pêşberî mala û alima bila nîqaşa dînî neke. Bila bipirsê xweşik dînê xwe bila bipirsê. Ya bila herê bixwînê. Ha bila bersiva min ne eciba bi serî wî neket bila herê ji alimekî dî bipirsê. Lê bila ne wê bi alima re min nîqaş û mucadelê neke.